سلااو ورێزی من ji bo we Kurdên hêja û delal ez dixwazim tiştekî gelekî girîng bêjim. Navê min Rêzan Şêxoyî ye. Ez ji bajarê Qamişlo me. Her û her midîtiyê ji wextê ez çêbûme Kurd şerê hevdû dikin û hevdû pîs dikin û hevdû kêm dikin. Ji bo yekê ev ma êş û elemek mezin ji bona min. Mixwast ez bêjim Kurdên hêja, Kurdên perîşan xwişk û birayên min şehîd ketin. Birayên min li ser destê pêşmergeyên Celal Talibanî şehîd ket û xwişka me li ser destê pêşmergeyên Mesûd Berzanî şehîd ket. Ez dixwazim pê bêjim di ezaya wan de min got ez li qatilê xwişk û birayên xwe diborim. û ez kîn û nefretê li hemberî wan pêşmergê got xwişk û birayên min kuştine nagirim. Ji ber got heger pirsgirêkek heye bera nebe di pirsgirêk. Heger wan ji me kuşt û me ji wan kuşt û wan ji me kuşt û me ji wan kuşt, wan kîn li hemberî me girt û me kîn li hemberî wan girt, wê dawiya wê çi be? Dawiya wê ev rewşa wiha em Kurd tê de ne wê wilo be. Ji ber vê yekê xwişk û birayên min, milletê min hêja, hêviya me ji we ev e. Dev ji kîna navxweyî berdin. Em dest bi hezkirinê bikin. Em dest bi lêborînê bikin. Çend caran ez çûm Kurdistanê. Çi cara got ez çûm bi rastî bi rêz, bi hirmet, bi qedrek mezin ez çûm. û qedrek mezin ji me hat girtin bi rastî. Min negot ev pêşmerge ev ê got xwişk û birayên me kuştin. Min negot. Îro pirsgirêka me, bela me, heme em bawer bi gelê min û em ji hevdû hes bikin û em bi yek ramanî, bi yek canî em bimeşin. Em ê karin dinyayê hemî. Em timî dev davêjin ereba. Em timî ereba pîs dikin. Lê bi rastî ereb xwedî 23 dewlet in. Em nikarin bibin xwedî dewletek. Ji ber ku pirsgirêka me em in. Mişkileya herî mezin em in. Piştî van karîsetên bi serê Serêkaniyê û Efrînê û vî qamiletê me hat. Hîna ez li exbara guhdar dikim, hîna ez li Facebookê wan dinarim, hîna ez dibînim Kurd hevdû pîs dikin, hevdû kêm dikin. Me heya kengî em ê wisa hevdû pîs bikin. Heya kengî em ê hevdû kêm bikin. û heyanî got em hevdû kêm dikin, em ê bimînin kêm. Em ê bimînin ne tiştek. Hêviya me ji we ew e, xwişk û birayên min li hevdû biborin. Ji hevdû hes bikin. Nêzîkî hevdû bibin. Pirsgirêkê navxweyî em rakin. Pirsgirêka me em in. Pirsgirêka me rizgariya navxweyî ye. Gerek em pêşî xwe rizgar bikin. Ji çi? Ji kîn. Ji tiştê got em hîn bûne. Em bi piranî sofiyên partiyan in. Em ne endam in. Ji ber ku piraniya me sofî ne, bi sofîtiya nêzîkî hevdû dibin. Yani ez ê rastim êdin kafir. Ez spasiya her mirovekî Kurd dikim got wêneyek li ser Facebooka xweşand. Ez spasiya her Kurdekî dikim got tiştekî gelekî biçûçik ji bo Kurdayetiya xwe kir. Her Kurdek bi rola xwe dirabe. Lê divê em ji vê perîşaniya xwe rizgar bibin.
بس ام سروكا عبادت بکن امان هرن برزینش بوان ريز وحرمتها مش هم سروكا رهي مش همو بارتيا رهي لبنام نمين صوفية وا نصوفية سروكا نصوفية بارتيان بارتي اختلافاتي وهنه خلافاتي وهنه لبري برا نجي ويد رجع حقد وكيني قام دشمناتي هفدو بك قلت انك ترامب راس قلت صد سال كرت شريفتك او قلت لي سر ديرو كمان وين اخوانتي وراستي برقا قلت لي $1 افداك خماوينا مروفاهية وديروك انسان خماوي $. مش برويكي السرد بيجم $. ترامب برا باويا وفان مروفانه لوي تشتك راسك وتسرمه قلت 6 سال كرت شريها بدكن لبريف قلت انه راست زيدي 6 سالة ام شريها بدكن وشاري ما بيش كتيل هم بريها جهيبي هم شو هذا خوشكو براين من فان سينوران جناب خوراكن هجر بارتين و دفعت نهفدو بأون نخل كمانه والنمرو كمانه والنسرو كمانه شاشتي حمان هنه كمانية حمان هنه لبري ديسا ورن ام لسر كرداياتي لهف بكن لسر هف قرتني لهف بكن ام بيل خاطين صور نكن ام خاطين صور نبرچقينه يعني محفتو بيس نكن تمي هفتو كيم نكن تمي هفتو شاش نكن ام رخنا بكن بحرمت لیم خبرش هفتور ندن خبری پیس ام چه هفتور داد تشتك چه دبی تدی تبنا روا کردی ما ایگو تمی تلی خوالو دکن و خود کن ولاد پاریس تدی بلشین خبره و هفتو پیس کرن و هفتو کیم کرنش بوچ هفی هم جوابه گلی من خود سپیکی رزگار بکن و اجی تبی و سلاف و رزی مجبور تبا